دەم باش ji bona her mirovkî baş. Ev vîdeo ji bona miletê me yê Rojava ye. Li ser vê sosyal medya em dibînin ew kesê gora dibin. Bi şev û ro yan ev şixulê 14 sala yan ji roja got şoreşa Rojava dest pê kirî. Li dijî vê şoreşê ne her û her li kêmasiya vê şoreşê digerin, her û her xwazin vê şoreşê li darê çavê miletê Kurd reş bikin. Ev şoreşa got dinya û alem tev dil pişta wê sekinî. Ev şoreşa got her çarparçê dinyayê hatin insanê xîretkeş tevayî vê şoreşê bûn. Ev şoreşa got qehremanî û mêrxasiya miletê Kurd û miletê Rojava bi dinyayê danazkirin û serê her Kurdekî gobêjî ez Kurdim bilind kir. Ev şoreşa keramet û şeref û namusê got heger nehate avakirin, halê Kurdê Rojava jî halê Şingalê bû û halê sahilê Sûrî bû. Gora dibin karê wan û heqda wan li ser giriyê wan dayîka got ji xwe re istiqlal dikin. Ew dayîkê got dibêjin dibê zarokê me hatine revandin. Got wan dayîka tînin û vîdeoya wan re çêdikin yan jî vîdeoya wan istiqlal dikin, ji xwe re din karanîn û şanê miletê Kurdin bi in û şoreşa Rojava zarokê xelkê direvînin. Gelo pirsa min ji wan got 14 sala zarokê Rojava dibin ew ê Daeş da, dibin ê Esed da, bombayê Esed da, dibin bombeyê Daeş da û qetiliyama Daeş da û dibin bombeyê Erdogan da got hatin kuştin. Çima we rojkê dayîkek nanî got li ser weşanê xwe dilê we li ser wan dayîkê cangoriya jî têşê. Gelo çend cara we bêrêzî li dijî cangoriya Rojava we kiriye. We çend cara xeber kirine wan bi saxîtî piştî got jiyana xwe ji destin ji bona axa xwe welatê xwe û talî hûn bê şehîdin cangorîna cangoriyê me ne û zarokê Rojava ne zarokê me ne. Yanî heta saxin hûn dibêjin wan terorîstin, hûn dibê irhabî ne û wan dikin dijminê Kurdistanê lê wexta got canê xwe din û wan dikin zarokê xwe û dibêjin şehîd û cangoriyê me ne. Gelo rojkê we li dijî dewleta Tirk li pêşiya sefareta dewleta Tirk û rabûn we xwepêşandanê kir na. Lê hûn li dijî vê şoreşê rabûn we xwepêşandan kir. Karê got li ser milê dewleta Tirk û li ser dijmin û neyarê Kurda we li ser milê we rakir û we danî ser milê xwe ew kar û hestê xîyanetê got wan dest pê kir û bûn xizmetkar ji bona dijmin. Gelo rast ev 14 sal di vê şoreşê de mêrxasîk û qehremanîk wek berîn hem ewqat tişgotîn çê nebû got hûn bên carekê pesn û wesfê wan jî bidin ji ber got vê derê de heq da wê şoreşê dilê we de heye. û li ser hesabê wan dayîka ew dayîkê got digirîn em mesele û çîrokê zarokê wan sedî sed nizanin lê em hesa wan dayîka dikin, dilê me jî wan dayîka re ye û dilê me jî ser wan dayîka têşê em nabêne lê divê em heqîqetekê û rastiyekê ji wî tiştî ji hev diderêxin bêma sebebê wan zaroka çi ye. Ew zarok ji malê direvin, ji ber dayîk û bavê xwe direvin, ji ber zewaca qasîratiyê direvin dikin wan em nizanin birayê min. Xwedê sebrê bidê wan dayîka lê belêber ew jî newin van dayîka ji xwe re nedin şoxlandin û nedin istiqlalkirin ji heqda xwe re li dijî şoreşa Rojava. Ez dengê xwe digihînim wan malbata ev kes ne ji bona we wan vîdeoya derdixin. Ev kes ne ji bona we got dilê wan li ser we têşihê tên van layîfa çê dikin li ser van weşana. Heger dilê wan bêşeha ye ew dayîk û xwişkê got pêşiya tabûtê cangoriyê xwe diraqisin û dibêjin bedilê bûk û zavetiyê tînin pêşiya wan tabûta
ودبي أمسر بلندن ودكن لي لليلة بزاروكي مجبونا آخا خوينا خدانا إيجارنا أو دايك جيبانينا إيجارنا أو فيديو جيبانينا بقوتنا سريما بفان دايكا بلندا دليما سرفان دايكا جيتيشي دليما سرفان خوشكا جيتيشي في قهرمانیاوان و مێرخاسیاوان و بدلێ خۆ بجانێ خۆ بێمە چاوە خوینە خۆشببوونا ئاخا خۆ ددن نابرای من یاوان حەقدە لە دژی شۆڕەشی وان هێسترێ وەژی دکن خزمەتە حەقداخوا لە دژی vê شۆڕەشێ سلااو ڕێزش بۆنە هەر ئەنسانێکی بڕێز و دەمک خۆش ji بۆنە هەر ئەنسانێکی باش و دلگەش